Divê ku em ber dilî hev de werin. Çima divê ku em ber dilî hev de werin? Ji bo ku em nerin yek bi yek. Ji ber vê yekê em ê ber dilî hev de werin û yekîtiya xwe xurt bikin. Ji ber ku yekîtî bi xwe him hêz e û him derman e, loma em ê ber dilî hev de werin. Neyarên Kurdan baş dizanin demê ku Kurd yekîtiya xwe çê bikin, wê çanê ciyê wan di nav me de namîne. Ji ber vê yekê sibê heta êvarê derewan dî derewan li me hemiyan dikin û hinek ji me derewên wan behwer dikin. Wê çanê perçebîn di nav me de çê dibe. Loma ji îro û şîn de derewên wan nayên qebîlkirin. Ji ber ku her tişt zelal bî li Efrînê. Ji ber ku her tişt zelal bî li Efrînê. Loma bijî biratiya gelê me. Bibin yek, xwe bidin hev û guh bidin hev. Şînê ku em guh didin neyaran gerek em guh bidin hev. Û heger em xwe nedin hev, belo wê dû belo bi ser me hemiyan de wê were. Eger em xwe nedin hev, belo wê dû belo bi ser me hemiyan de wê were. Belo wê bi ser çend meriyan de wê were, ser yekî an di duyan, belo wê bi ser me hemiyan de wê were. Ji ber vê yekê hişyar bin û bêaqilî ne gerek e. Loma divê ku em ber dilî hev de werin. Çima divê ku em ber dilî hev de werin? Ji bo ku em nerin yek bi yek. Ji ber vê yekê em ê ber dilî hev de werin û bi hev re korî xwe bikin. Îcar ber dilî hev de werin û û derewên neyaran behwer nekin. Yekîtiya xwe xurt bikin û ber dilî hev de werin. Bijî biratiya gelê me. Yekîtî bi xwe him hêz e û him derman e. Loma ber dilî hev de werin. Û ez birayê we Azad Kose bi we re bîm.